ji avabûna cîhanê heta niha mirov ji bo pêşketinê bibe xwediyê zanînê, ji bo berdewamiya jiyanê û ya herî girîng jî ji bo ji bin hemû cüreyên bindestiyê rizgar bibe, her tim pêwîst kiriye fedakariyê bike. Dema mirov bixwaze ji çarxekê derbasî çarxekê din bibe, pêwîst e fedakar û wêrek be. Ji bo armanca xwe çi can dibe, çi mal dibe, kêliya pêwîst kir divê feda bike. Xwe ji bo hin tiştan fedakirin di xwezaya hemû zindiyan de heye. Ji têkoşîna gelekî bigire heta gêiştina armanceke herî biçûk û pêkanîna xeyalên xwe divê mirov fedayîtî bike. Lê ji bo jiyaneke biwate, ancak mirovên ku bi armanca xwe ve dibin yek dikarin biserkevin. Di dîroka her gelekî de bêguman kesayetên ku hebûna xwe ji bo azadiya xak û gelê xwe fedakirine hene. Ew kesayetên ku ji bo serpêhatî, çîrok, şano, stran û lorikên dayîkan bûne îlham. Bi taybetî di dîroka gelê Kurd de mirov rastî gelek lehengên ku hebûna xwe di oxira azadiya gel û welatê xwe de fedakirine tê. Her yek ji wan dîroka azadiya gelê Kurd bi xwîna xwe nivîsandiye ku bi zanebûn û wêrekiya xwe bûne pêşengên civakê. Dema em li dîrokê binêrin, em ê di her quncikek dîrokê de rastî jineke wêrek û serhildêr bên ku bi sêkina xwe di dîroka gelê Kurd de cihekî girîngirtine. Carnan bûne Zarife, carnan bûne Besê, carnan bûne Fatareş, carnan bûne Adale Xanım, carnan bûne Deyfe Xatûn û carnan jî bûne Kiçî Nexedan. Jinên Kurd îro bi wêrekiyek hîn mezintir mîrateya jinên têkoşer bi hezaran Leyla Qasiman, Arîn Mîrxanan û barînan ve dimeşînin. Bi derketina tevgera azadiyê re jina Kurd êdî bû xwedî artêş û taborên ku ji jinên xwe ji bo azadiyê feda dikin hatin avakirin. Rêheva Zîlan jî yek ji wan jinan e ku ji bo azadiya gel, xak û rêberê xwe bê du dilê canê xwe feda kir û bû fermandara fedayîtiyê. Zîlan, fermandara xeta fedayîtiyê. Zîlana ku wêrekiya xwe ji jinên têkoşer girt, wêrekiya xwe bi jinên çeleng ên Kurd re kiriyek. Zîlan ne tenê jinek bû, Zîlan xeta berxwedanê bû. Zîlan li cihê ku hêvî namîne, jinû ve şînbûna hêviyê ye. Di rûh û kesayeta Zîlanê de qêrîna bi hezaran jinên hatine perçiqandin heye. Bi bombeya ku di bedena xwe de teqandî re ev qêrîn li erşên xwedawendan hate bihîstin. Zîlan, bi hezaran Zîlanên ku di oxira armanca xwe de canê xwe feda dikin li pey xwe hêşt. Tabûra nemiran ku mîrateya fermandar Zîlan e, li ser xeta Zîlan bi wêrekî û fedayetî dimeşe. Tabûra nemiran li ser şopa xwedawend Zîlan bi armanca avakirina jiyanê komûnal û wêkev ji bo welatek azad dimeşe. Meşaleya fedayetiyê ku ji dîrokê heta roja îro bi agirê ji bedena kesên xwe ji bo azadiyê feda kirin geş dibe. Meşaleya fedayetiyê ji bo serkeftinê bilind dikin û ber bi welatê azad vedimeşin. Ev tabûr bi rehê hezaran fedayîyan govenda azadiyê digerîne li warên azad.